Gundê Xanika Ebdo. Gundê Xanika Ebdo li başûrê rojhilatî Kobanê dikeve bi 40 kîlometrî. Navê gund hatiye terîfkirin bi navê Xanîk Tehtanî. Gundek pir kevn e û ev tişt xuya dibe di şikeftan de û di tirban de. Ev şikeft bi nav in. Mîna şikefta hêştir yan deve, şikefta tarîxt û tarîxt tê bi wateya mirîd ji ber ku di vî şikeftî de olperistî dikirin. Mezelek kevn di gund de heye nayê naskirin dîroka vî mezelî. Çar bîrê kevn di gund de hene tê gotin gojdema Romaniyayî. Nişteciyê gund dibin neviyên yê ku gund ava kiriye û li ser kêla tirba wî nivîsandiye, ew bi xwe nivîsandine 189 tê bi wateya 1890 yan 1891 xwe çûyî ser dilovaniya Xwedê. Çandiniya genim, ceh, nîs, kemûnê dikin û çandiniya darên zeytûna û fisteqan û gwîz û loza dikin. Nişteciyê wê 1000 kes in, ji êla şêxan in û hemû meriyê hev in û meriyê wan li bajarê Serêkaniyê jî heyî. Dibistanek seretayî li gund heyî ji sala 1976 de. Ev agahî beşeke ji gotareke ji hêla parêzer Salih Îsa hatiye nivîsandin û yê ji min re rê kir kurê gund Elî Ebdurrehman, silav û rêz ji her duwan re û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Ebdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê, îro dîrok 16 meha çarayê 2025.